Ev dîmenên destpêkiyên sêteqînên terorê ne ku li navenda bajarê Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê rodan û careka din bi dehên şehîd û birîndar ketin û dilê zarê bajarê Evînê û Rojavayê Kurdistanê li hundir û dervê welêt birîndar kir û rondikên sar û qeresî ji çavê dayîkan barandê. Roja duşemê 11 meha 11 ber êvarî sêteqînên li pî hev di deh xolekan de di diriya du otomobîl û motorsikletekî bomberêjkirî di nava bajarê Qamişlo li cihdeya El-Wehda ta bi bazara merkezî li nêzî şaredariya bajêr rodan û bajar hejand û di encamên destpêkiyên roja teqînê de 6 şehîd û 43 birîndar ketin. Derbarê rodana ziyanên madî yên mezin di mal û milkên welatiyan de li cihê teqînan. Li gorî hinjêderên taybet lê bajarê Qamişlo navê şehîdên hatine naskirin taniha ev ne. Zozan Şêxo 20 salî ji taxa Hilêliyê ragihankara şaredariya Qamişlo bû. Emîra Mihemed Yusuf li şaredariya Qamişlo kar dikir. Xalid Mihemed ji gundê Piyandor re. Lê taniha tu zanyarî derbarî navê her sê şehîdên din nihatine naskirin û belavkirin. Birîndarên teqînên Qamişlo 43 kesin û piraniya xelkên sivîlin. Bi alîkariya welatiyên sivîl ji xelkê Qamişlo tîmên heyvasûra Kurdî ji nexweşxaneyên Ferman, Nafiz, Selam û Rehma re hatin veguhestin û çareseriyên destpêkî û dermankirina wan hatin kirin. Ji wan birîndaran hejmarek ji ber gîranî û tundiya birînên wan ji bo nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê hatin veguhestin. Ji navên hatine naskirin Amir el-Elî û Nûbar Hac İbrahîm. Li gorî rewşên ku ji aliyê nexweşxaneyên Qamişlo ve hatine belgekirin, piraniya wan bi parçeyên bombe û asın û alavên hatî teqandin birîndar bûne û hin ji birîndaran rewşa wan ya tendurustî di metirsiyê de ye û eger heye hejmara şehîdan zêdetir bibe. Ji derna Xûcehî ji Rêbaz News re tekeskirin ku di encama vê êrişa terorî de zerarên madîyên mezin di mal û milkên welatiyan de li cihê Boyerê encam dan. Zerarên herî mezin gihiştine otêla Sufera û çayxaneya Şumû û nêzîkî 20 dukan û kargehên bazirganiyê bi piranî hatin rûxandin û şewtandin. Hejmarek otomobîl û motorsiklet li cihê teqînan bûn û raserî zerarên mezin hatin. Her sê teqînên rodayî li roberekîn û hatin û li vo tevgera sivîlan lê heye. Her wiha li nêzîkî bargehên bazirganî û xizmetguzariyê û navendên esayîşên PYD û rejima Sûriye û cadeyên El-Wehda ya şaredariyê cadeyên herî bêhtir tevger li wan heye li bajarê Qamişlo. Ji ber taybetmendiya xwe ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê bêxateyên wê re gelek teqînên terorî bajarê Qamişlo xelkê wê armanc kirine û pisadan şehîd û birîndar ketine û hin jî taniha teqîna barhilgira Daişê ku li texa Xerbî roda û komkujiyek encam da ji bîra Kurdan neçûye.